Ya Xwedê tu çêkî. Ya Xwedê tu çêkî. Em ê halo bit. Jê çêtir dine. Vir ev ji vê derê be. Êvar baş, êvar baş xwişk û birayên hêja û delal. Gelî hevala û gelî dost û yara û gelkî gelî xwişk û biradera. Birakê we Qehreman Êzîdî vê kêlîkê bora. Pek pek. Ez neketime vê bawa. De ne xema. Em ê ji terefê di raştê. Dengê min tê we xwişk û birayên hêja, kek ji we tişkî binivîsin, çi bela we Xwedê mala we ava kirdo. Parve bikin ta em hevdi bibînin, ta em hevdi ew bikin, em hevikî gotin a bind wê gotin a bind wê ser çava em ê li tembûrê xin heta ku birader bên. Deng baş tê newlo. Serçavê me hatin. Wey lê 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 Efrîna min ê Delala ber dilê min ê Wey lê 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 Efrîna min ê Delala ber dilê min ê Westena di malê dinê Ez têm kuştinê ez xwînê dimê Ez can didimê Westena di malê dinê Ez têm kuştinê ez xwînê dimê Ez can didimê Wey lê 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 way lê way wey Wey lê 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 Efrîna min ê. Silav li şoreşa Rojava, silav hemû keç û kurê bava. Silav li şoreşa Rojava, silav hemû keç û kurê bava. Her cengê ew didin gava Efrîna min ê, ez can didimê, ez mal didimê. Her cengê ew didin gava Efrîna min ê, ez can didimê, ez mal didimê. Wey lê lê lê, way lê way way, wey lê lê lê, way lê way way, way lê way way Efrîna min ê. Ji bo ne çavê Efrîna delal, Efrîna birîndar ya xweragir me ev stran ji bo ne Efrînê çêkiribû. Birayê Xalid Derwêş û serçava birayê Mehmet Coskun, serçava Yaşar, ser serê min birakê prîvat bi xêr hatî rihê min. Serçavê min Robîn li Kurdî, Kurdekî bêdîn serçava û tev de bi xêr hatin, serçavê min hatin. Ka heram bê tu nema nivîsin. Nizam ne li cem min maye sekinî û nizam ne û nema nivîse. Em çixarakê û çakê bi hev re vexwin em ê dest bi mijara xwe bikin. Hûn bê çi? Ez bi qey çêtir ji hemû tiştî ya. Parve bikin biran û ji heval û dostê xwe re bişînin. Tam hebikî zêde bibin mijara me yê xweştir be Komsonîh me ya Facebook. Ehmed birayê min na ez YouTube xweştir dibînim. Qewmiyê lê Êzîdiya êvar baş bira kêm çavê te maç kim birasî hêja û delal. Erê ew reqam ew nimra go bela kirî nimra WhatsAppa Kanîwar tu bi xêr hatî birayê min. Ser çavê min. Parve bikin birayê delal. Parve bikin ta em hebikî zêde bibin em ji xwe re şevbêrik xweş û geş bi hev re derbas bikin. Bi rastî ez li vê dê eşînim. Vê ji çavê min hewl derkevin ji ber ku kamîra di vê derê de ye, di vî terefî de ye û ez jî li nêvî eşînim. Vê ji çavê min ha halo çin. Eymen ibn Kurdistan bi rebek etîne tehiyê li Eymen Êzîdxan. Ser çavê min birakê me Eymen Êzîdxan û ibn Kurdistan yan Eyne Kurdistan yan ibn Kurdistan zam. Kement Haylen etulî Kement Haylen. Ich ich verbreite weiter schnell dein Live dann kommen gleich noch einige dazu. Ok privat danke meine Bruder. Mewdû birakê min em ê li ser wan jî biştexlin. Mewdû ji xwe li ser Efrînê îro ene bidî oxniye cedîde li Efrîn ene fî bitsîr tsawî birayê min skarim hero stranke ser Efrînê çêkim. Qurbana çavê te se. Êma karê me yanî bikin karê ji xwe re û em ew bikin yanî stira ne tişt ke helbest ne tişt dikin lê divê helbest go bikevê dilê însan zanê. Parve bikin ta em zêde bibin em ji xwe re şevbêrik xweş bi hev re derbas kin. Îngilîzî binivîsin ne bi erebî. Birayê min ê ku bi erebî tenê zanibê ew tişkî din e. Ê ku bi kurdî hûn deynin hê çêtir e zanî. Em ji xwe re bi zimanê xwe binivîsin ya weta zimanê me bikeve serê em fêrî zimanê xwe bin xweştir ji zimanê xelkê ye. Şildim û bildim û qult û milt û nizanim çev ştexalî. Ne hewce ya. Ya ahlen we sahlen. Ka birayê prîvat prîvat te got zê niha zêde bikim kêmtir bû. Te wek mesela malê û mêrikê got heşe bi xwe de mêz kir birakê Hesen el Hesen tu bi xêr hatî. Engîn serçavên birakê min bitê kurdî şixê din nex axam. Gotin Abend bira ya bitte Kurdisch reden, nicht Arabisch. Ok, da hast du auch recht. Kuro Xwedê tu bi çi zimanî biştexilê xweştir zimanê dijmin a. Ê. Otuz û duquz û ekmek û şeqleqe meqleqe û nizanim çi nexweş in zimanê wan lo. Lê dîsa hurmeta min zimanê her kesî re heye. Keine Sorge bira, die kommen gleich. Ok bira, dann warte ich drauf. Ez li Tirkî bûm, vêce zarok bûm. Bavê min wan guhara li wê dikana di bin me re nankî bîne li Stenbolê. Vêce min got navê nan çi ye bi Elma bi Tirkî? Vêce amkî me me re bû. Gotê bê ekmek. Wala min got amo ekmek ne ti ziman e û ne ti gotin e jî. Ez ê çima bê ekmek, ez ê bê ektek. Evet evet WhatsApp WhatsApp ka ji vî re bêjin ji birakê eşya re yek ji we bêjê. Birayê me ez bi tirkî nizanim. Hast du gesagt, dass Cundullah nicht mehr lebt? Aber ich habe gestern in einen neuen Kommentar von Ihnen gesehen. Birayê min, ich habe nicht gesagt, dass er nicht mehr, das habe ich nicht gesagt, nee, nee, nee. Cundullah hat nerîna xwe got, Birayê min Cundullah, însan kî ij welatê xwe ne, kî ij dînê xwe ke û normal e, serê min pê naêşê. Lê ber bi zimanê min eştexlê. Min negotiye ez ê Cundullah bikujim. Ew tirsê feqîro ew bêjê abê em newêrin biştalin ji ber ku ev kafirê apoçiya ê tişt nema bikin. Yanî çavê wî de keç û xortê me li serê çiyê kafir in. Em ên hem çixara xwe bixwin. Bibûre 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 ha. Rast e rast e. Evet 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 Amcaoğlu abi qisura baxmaqdir. Min pê nexist û van hem pê xist min vekir. Ez bahar kim ev tu yî. Erê min tu nas kirî zanim tu kî. Ka te lê nedaya birako? Kanî evê ku bêjê tox tox ava lê daya. Birayê me ez biştexlim ji vî biraderê me yî evê bi tirkî re bê ew kin jê re binivîsin ez biştexlim em ê piştre re em ê piştre rajin telefona Amcaoğlu Yaşar Yaşar kaydı bisekina. Alo. Alo. Birayê min ber silava te bi kurdî bê ne bi erebî bê. Êvar baş. Wey ser û çav neêşin. Qurbana çavê te, navê te bi xêr? Biraya Şar ez ê pêşî çend deqa biştexlim û pişt re ez ê li telefona te bidim çê bê kezeb. Ê baş ê baş e birayê me. Em ê niha biştelin pêşî mijara xwe bêjin. Ê baş e baş e birayê min ez ê li telefona te bidim. Silav û rêz. Belê ka kî diçi nivîsan? Belê em bêjin bi destûra Xwedê û Tawisê Melekê Dilovan em hêdî hêdî bikevin babet. Belê em ê derbas bin nava babet birayê min. Bikevin ew tişkî din e bê mana. Belê Kurdistaniyê hêja û delal, belê xwişk û birayên hêja û delal, berî gelî, belê gelî miletê me, miletê jar û reben ku berî her kesî hatin ser rûyê dinyayê û dawiya her kesî man. Bawer bikin bi rastî îro ez li mil ewa Amerîka nerî, te dît li îxbara yan jî li nûçe Em Hesehan ê Elmanî Serokê Amerîka ê Trump çû û û Biden ket dewsa wî birayê delal. Wexta ku min beyreqê wan dîtin û min dîtin çilo sirûda xwe dibêjin û çilo alê wan dalqandîne û çilo xwedî welat û xwedî hêz û xwedî dewlet û xwedî leşker bi rastî eystirê min hatin xweher. Çima eystirê min hatin xweher? Min got binêra ev welatê ku dinya û alem tev de xwedî welat e û xwedî dewlet e û xwedî al e û her yek ala xwe hildidê û her yek wilo peznê xwe bi welatê xwe yan forsa xwe bi welatê xwe kê û alê xwe hildin serbest û ti kes nikarê bê xebera wan di welatê wan de karibê gavkê bavêjê. Mixabin ê me em dibêjin berî her kesî em hatin ser rûyê erdê û berî her kesî jî me Xwedê nas kir. Ma miletê Kurd, lê gava em ta dawiya dinyayê û alemê man, wek hûn tev dizanin îro sê saliya dagirkirina Efrînê ye ku Efrîn ji destê me, ji destê miletê Kurd hat birîn. Bi dehên teyara li ser serê Efrînê 58 roja şer û ferman li ser serê Efrîna ma delal û bi cêşê Mihemed û bi cêşê Erdogan bi destê xelîfê Îslamê Erdogan û bi destê gelek sîxur û xwefiroşê ku bi navê Kurd, bi navê Misilmanê Kurd ku berê xwe dan Efrînê û şerê Efrînê kirin û keç û xortê me bi dehan hatin kuştin li ser destê wan û li ser axa me. Li ser axa me, li mala me de şerê me dikin û welatê me dagirker dikin bi destê Kurdê xayînî xwefiroş. Bi arîkariya Kurdê xwe firoş birayê delal. Welatê me ji me stînin û li darî çavê me pêl şeref û namûsa me dikin. Ev havênê sê sal e ku Efrîn dagirkerkiriye di destê xelîfê Îslamê de û di bin ling û potê ling û botê cêşê Mihemed de ku miletê Kurd êş û azara miletê Kurd dikişînin di bin destê van kesa de ev kesê ku bi navê Allahu Ekber û La Îlahe Îllallah yan jî bi navê Allahu Muhammed dibin beyraqa Allahu Muhammed de ku şerê me dikin û fermanê bi serê me de tînin bexçê gulayê Kurdistanê ku ji destê me derêxistin bexçê evînê Kurdistanê ji nava lepê me derêxistin bi zora bi zora xwe ji me standin û ne li ser kêfa me jî û ne li dilê me Pêl dilê me jî kirin û darî çavê dinya û alemê ji me hat standin û her û her em hewceyî dinyayê û alemê ne, em hewceyî xelkê ne, em ê bê mafê mirova kanî. Wexta ku li me teng tên û em bê mafê mirova kanî. Lê belê tifaq di nava me de sifir e birayim. Yekîtî di nav me de sifir e. Em dixwazin tim û dayim pişta hevdi bişkênin, ew kurdê xayinî xwefiroş, go kurd gelek kurd hene li dûv rêbaza wan û li dûv wan jî dimeşin û ji wan re çevka didin, go ew arîkar bûn ê wek ene kesê û etbaê ene kesê go hatin bi serbestî dihatin ser telvîzyonê Rûdaw û telvîzyonê Başûrê Kurdistanê digotin rasta ji ê me jî Gelek tevayî şerê Efrînê bûne li dijî PYD û YPG'ê. Got em Efrînê azad bikin ji destê PYD û YPG'ê û nê bibînin bê ma em ê çi cinetê jê derêxin gava saetkê jî şeref û namûsa Efrînê nikarîbûn biparêzin. Heta niha jî şeref û namûsa Efrînê li eswaqên nexasa bi destê cêşê Mihemed tê firotin, xortê Efrînê yî Kurd tên kuştin, darê zeytûnê tên birîn, Van kurtêlxwer û xayîn û xwefiroşê ku li Enqera û Stenbolê rûniştine di dawa Erdogan de, ê ku li ser navê rêbazê diştexilin bi navê ENKS'ê ku heta niha jî ti gav ji bo na Efrînê nikarîbûn bavêjin. Wexta ku Efrîn li destê YPG'ê de bû, rojkê mirîşkek Efrîniya nehat dizîn û rojkê keçikek Efrîniya ne ji hedê ti kesî bo tehdêrî lê werê kirin. Bi xwîna xortê pekrewan û keç û xortê delal ê wek xwîşka me Avesta go bombe di laşê xwe de peqand go şeref û keramet û namûsa welatê wê nekevê destê dakirker û dijmina bo heybetik ket dilê dijmin de dijmin nikarîbû heger ne bi teyara bûa û ne bi xiyaneta dewleta hevaltiya dewleta bûa ew dewletê ku digotin em ê arî we bikin lê mixabin sûc sûcê me ye yanî em çiqasî gazinê ji dijmin bikin vala ye birayê me em gazinê ji Emerîka bikin ji Trump bikin ji Rûsya bikin vala ye ev li berjewendiyê xwe yê şexsî ev li fêda xwe li fêda welatê xwe li fêda miletê xwe digerin ev ne kurdîtiyê nas kin û ne tirka nas kin û tişkî nas nakin Ji berîka xwe pê ve. Lê belê ez xwazim ji vî kurdî re bêjim, ew kurdê dibêjê ez misilman im. Birayê min çima xelîfê îslamê Erdogan de Efrîna me ji me stand û dagirker kir? Çima xelîfê îslamê bi navê Cêşê Mihemed berê xwe da welatê me û dibêjê Kurdistan li ezmanê hefta çêbibê ez ê şerê kurda bikim birayê delal. Ez xwazim ji wî kurdî bipirsim ew kurdê bi nav misilman ku xwe dike misilman ku hezar salî dijî ku dîwarê kevirê Mekkê ku bi zimanê xwe jî paqij bike ew nabe misilmanê di çavê îslamê de her û her qewmê cin e û zarokê kafira ye û leqed keretnahum île cîbal ê bi wan gotina bi wan şîarata tên Go şerê miletê kurd dikin, ew kurdê go arî wan kirîn, ez dibêjim rûyê we li vê dinyayê û li wê dinyayê jî reş e. Ew pîrekê ez nabê dayik, ew pîrekê wan tajiya, pîrekê wan xayîna yan dayikê wan bêjiya go agora ji eskerê Erdogan re çêdikirin û di kurdî bi zimanê me diştexilîn a ku Xwedê qewetê bidê eskerê me ê herin şerê kafir û gawira bikin. Kafir û gawir kî bûn birayê min? Kafir û gawir keç û xortê me yî delal bûn ku di wê derê de xwîna xwe rijandin, li wê derê de hatin kuştin li ser axa xwe. Me şerê ti kesî nekir. Me li sînora neda. Em neçûn Enqera û Stenbolê me şerê Erdogan xelîfê Îslamê nekir. Em neçûn Siûdiyê yan Erebistanê, em neçûn wê derê me şerê cêşê Mihemed nekir. Lê belê ew hatin. Wek mesela Umer bin Xetab û Xalid bin Welîd û Usman bin Efan hatin tim û daîm şerê welatê me û miletê me kirin û ser de jî dibêjin em dîfaê yanî em berevaniyê ji xwe re dikin. Birayê min me şerê kê kiriye heta ku hatine berevaniyê ji xwe re bikin ku bên di welatê me de şerê me bikin û şeref û namûsa me bilinga bikin û kerameta me bikin bi lingê xwe û bifiroşin. Ez dixwazim ji wî kurdî bipirsim. Ew kurdê hê jî dibêje ez misilman im. Ew kurdê ku hê jî navî Ehmed û Mihemed û Casim bê û Ebdilrehman bê û Ebdullah bê û Ebdilkerîm bê û Ebdilnizam Jehr bê û nizanim çi bê, gelo tu ji wî navê xwe fedî nakî? Gelo çilo tu karê razê û hê tu misilman î? Çilo tu karê razê û tu dibêjî ez misilman im? Keramet û şeref û namûsa te bi destê misilmana tê binlêkirin birawo. Birawo kerameta te li darî çavê te tê şewtandin. Kerameta te li darî çavê te tê pêlêkirin û hê jî tu dibêjê misilman im. Ew dibêjin Allahu Ekber û tekbîr û tu dibêjê La îlahe illallah we inna Muhammedun Resulullah. Şeref û namûsa te di kudê de ye kurdo. Hey kurdê bê eqil. Hey kurdê xwefiroş. Hey kurdê xayîn. Keç û xortê te bêje bê la îlahe illa şervanê Kurdistanê. La îlahe illa Kurdistan. La îlahe illa qewmul kurd. Ber sonda te bi navê welatê te bê, bi navê Kurdistana te bê, ne bi navê Mihemedkî Ereboşk bê, ne li ser dînê xelîfê Îslamê li dînê Erdogan be ku Erdogan tê di nava te de di welatê te de pêl qer pêl qirka te dikê û te kê bin lingê xwe û hê jî tu bêjê tekbîr û Allahu Ekber tu li dûv tu bahwer dikê. Xiyanet ji hemiçik ji serê wan kurda derkevê ew kurdê bi navê Îslamê. Xwefirotin tim û daîm ji wî kurdî derkevê ew kurdê di nava dînê Îslamê de tim û daîm gol û aktîv bê birayê min. Sebeb ne dijmin e. Erdoganê şerê me bikê. Hinik jê dibêjin ev ji ber ku sûretê serok li Efrînê delqandî bû. Me sûretê serok li Başûrê Kurdistanê delqandî bû wexta ku referandûm Başûrê Kurdistanê ku bixwazin referandûma xwe wexta Erdogan got Ulan Mesûd Berzanî sen kî misin? Tu kî? Tu serokê eşîra xwe yî tu nikarê serokatiya welatkî bikî. Tu nikarê rabê rêveberiya welatkî bikî. Ma gelo serokê sûretê serok li wê dê dalqandî bû? Birayê min, evê ku ji van gotine aciz in bi in û misilmantî bi navê îslamê û nikarin min re tevayî layfê bibin. Mihemed Amûdê û birakê Hesen El Hesen û nikarin pişt re tevayî me bibin bi telefonê em ê bişelin em ê nîqaş bikin. Ne li ser kêfa we bi Sûretel Fetih Hatin pêl axa Efrînê kirin û pêl axa serê serê kaniyê dikin û pêl qirke û sikura wî kurdî dikin, ew kurdê got dibêje ez misilman im jî. Ev hezarê sala ye got lol wan dikê. Ev hezarê sala ne got bi navê tekbîr û Allahu Ekber û bi navê Mihemed pêl keramet û şerefa we wî kurdî dikê ew kurdê bi nav misilman. Hê jî ûn ji rastiyê û heqîqetê aciz in, kerem bikin. Efrîn dinalê di bin lingê misilmana de. Eflî Efrîn ditêşê di bin lingê misilmana de. Efrîn ketiye bin pêlavê misilmana şeref û keramet û namûsa Efrînê ketiye bin pêlavê misilmana Hesen el Hesen. Nebê ne misilman in. Misilman in û bavê îslamê ne jî. Misilman in çawa tu bi çi rengî tu bêjê ne misilman in. Bi çi kerametê tu bêjê ne misilman in. Birayê delal, tu ne însankî nezan î, tu ne însankî bêaqil î got xwe halo bêaqil dikî. Û ez bawer nakim heşe dûrî te tu însankî bênamûs jî bê got vê bêxîretiyê qebûl bikî lo. Hebikî xîret, hebikî ojdan û demîr lazim e birakê Hesen El Hesen. Hebikî keramet lazim e. 54 dewletê misilmana ji min re dewletkê bêje ku pişta mafê te û Kurdistana te girin dibêjin ûn jî misilman in. Heqê Kurda heq e. Wexta ku li Kurda jî qewimê ka mafê mirova, mafê mirova jî kî ne welatê mesîhiyan e. Heger welatê mesîhiya ku niha vê kêlîkê ku welatê mesîhiya hema destê xwe halo. Li ser başûrê Kurdistanê yan ser rojavayê Kurdistanê rakin misilmanê xwîna we li şara bixwin. Misilmanê goştê we li şara bixwin gelî kurdê ku xwe dike misilman. Yanî heta ku derê yekê xwe xeşîm bike. Heta bi kujan derecê însanê xwe bêqîmet bike, xwe rezîl bike, heta bi kujan gavê û heta bi kujan sînorê yekê bênamûsiyê jî qebûl bike, ji hidûdê bênamûsiyê derbas bûye. Qurbana çavê we. Ji hidûdê bêkerametiyê derbas bûye Kurdo. Nebêje Erdogan ne misilman e, Erdogan xelîfê îslamê ye. Nebêje DAIŞ ne misilman e. Tişkî ku DAIŞ kirî û Mihemed nekirî ji min re bêjin çi ye? Ka ji min re bêjin. Tişkî ku DAIŞ kirî û di Quranê de nebe çi ye? Ka ji min re bêjin. Ka ji min re bêjin. Werin ji min re isbat bikin. Delîl û isbata ji min re bîne Kurdo. Hey Kurdê bêaqilî xayînî xwefiroş. Hey Kurdê bûyî tajiyê dijmin. Hey Kurdê ku bi destê dijmin girtî û anî ser zênga welatê me de danî. Û bota dijmin li ser sênga welatê me de eldarî çavê te kurd o. Efrîn dinalê, Serê Kaniyê dinalê, Şernex dinalê, Nisêbîn dinalê, Amed dinalê, her welatik, her bostik ji axa Kurdistanê dinalê, bi destê misilmana dinalê. Heta kengî em ê bêjin û nebêjin? Birayê delal. Vê ceyekê werê bêne elaqê van û îslamê ji hev dinina. Em ê rajin telefona hêdî hêdî. Em ê bi telefona biştaxlin û ew ê go bêje ne misilman ber kerem bikin min re biştaxlin. Em ê bikevin têkiliyê. Belê êvar baş. Alo. Birayê delal. Alo. Biştaxla. Alo êvar baş. Êvar baş ser çavê min. Kî ye min re birako? Way biraya Kahraman çawa yî baş î tu? Wey tu sax bê gelek sipas. Kî ye min re bira? Kerem ka. Xweziya bira nevî min eho nevo biyo lê ema em çi bikin ji te navê me Mihemed lê kirine lê em tîne razî ne ser tu wekil me kirine em çi bikin. Ê em çawa bikin? Em çawa bikin ew jî sûcê dayik û bavê Bavê me yî nezan bûn, di gora nezaniya xwe çûn. Lê ne xeme birayê min, kerem ke birakê Mihemed, em ê navê te bi degîş bikin, em ê bixeyirînin. Em ê biguherînin. Tu ji min re bê brûsk bes e. Îbrahîm. Tu ji min re bêje brûsk bes e. Tu camêr î. Kerem ke rihê min tu çi xwazê bêjê? Bi Xwedê bira ez va Ez bawer dikim va du sal in ez te mêze dikim he ser youtubê. Belê. Yanî bira kurdî bênamûs haşe te. Heşê bêjin jî. Yanî bira ber her tiştî bira welatî xwe bizan. Di famîlê me de jene îga xwe bi xwe bi dînî va bênamûsa digirî. Belê. Bira rind zanibin dîn ti cayî ji wan tiştekî nîne. Belê. Yanî îro em bi xwe bav û kalê me, aslê me ge çî se em hew in yanî. Belê. Yanî em em kurdê êzîdî ne. Belê. Yanî ji me re ferq nake yinga welatê me çêbû, dixwazî bira nê welatê me êzîdxwan be, dixwazî bira kurd be yanî Kurdistan be her du yek in. Wilo. Ema gorî tarîxê yanî em kurd in, em kurdê êzîdî ne. Em serbilind in bi navê Kurd û Kurdistana xwe birayê min. Ez wek kesekî Êzîdî, Ezdayî, eslê Kurdistanê, ez dibêjim ez serbilind im bi navê Kurd û Kurdistan. Birayê min tu ji ku dera Kurdistanî? Ez ji Bakurê Kurdistanê ji Ruhayê me. Ser çavê min, ser serê min, kerem ke birakê min. Wala ez ji bo çi min telefon kir, hiro Mijara te ser Efrînê ye. Belê. Serê axaftinê te. Ez ê pirsekê ji te bikim birayê min. Birayê Mihemed. Ser çavên min. Ser û çav neyêşin Efrîn di destê misilmana de ye yanî di destê kî de ye? Gelek dibêjin hebê Erdogan yan DAIŞ, Cebhet Nesra û Îtîlaf ne misilman in. Abê elaqê van û îslamê ji hev din nine. Însanî ge bêje Însanî ge bêje Efrîn ne dest misilman e de. Bira here, bira here xwe bikuje. Jêr çêtir e. Erê. Bira here bimire ji wê çêtir e yanî. Belê birakê min. Ê baş e misilman wext wexta ku Efrîn wexta ku ew ê ku Efrîn dagirker kirine ne misilman in. Ka misilmanê resen kî ne? Ez dixwazim de manayê Mihemed jî ne misilman bû. Bi Xwedê bira însanê ke me guhdar dikin bira yanî gem tiştekî xero gotî bira qusirê min af bikin ez o qedar ji dijmin ez eciz bûme kî yanî dijmin e yanî çiqasî bê te. Belê. Ema bira kurdî me ke xwe bi îslamê re digirinî ez ji famîlî xwe re ji dê me eger min guhdar dikin ez te. Belê. Yanî bira bira wê dînê berdin bira bira wê dînê berdin bira ser derbasê dînê xwe rast bin. Belê. Ge ge derbasî newne jî bira bêjin em bes kurd in bira dînê îslamatî yanî îslametî qebûl nekin yanî. Çunkî îslametî heta roj îro tu tiştekî baş ji wan re nekiriye. Yanî ge îslametî tiştekî rind be jî Belê. ti cara ne dînê me ye. Yanî herin 77 heca jî her rojê 24 saetan nimêj bikin ez bi ti dîna ne bawer im. Ema ez dîme ku ge dîn hêne se dînê me êzdiyatî ye. Wilo ne birayê Ew min. însana ew însana bi rastî jî ke çi bikin ne Xwedê ne hev Xwedê yanî Belê. ne Xwedê wan qebûl dike ne jî yanî dînî wan ew nake mesela. Te re çi bibêjim ge Xwedê bi rastî va dîna dane se ge ew Xwedê hê se ge va dîna dê me se em ti cara nikarin vî dînî bigerin. Rast e. Çima kutayî wan çayî kutayî wan negihertine se dînî kesî ti cara cem fikrî min negihertin. Yanî ge tu herî 77 dîna jî bigerî, tu nemî jî bikî, tu çi bikî se, tu dîsa êzidî, tu dîsa êzidî ye. Tu xwe çi bikî boş e. Wilo ne. Bira vê wanî bizanibin. Gelek spas birakê min çavê te maç dikim birakê Mihemed ez hevî kim tu zû da rojkê berî rojkê vî navî li ser xwerakê gelek spas ji bona tevlîbûna te rihê min silav û rêz ji bona her kurdekî welatparêz. Spas keke, Ji bona Xweda te jî. sere we, Xweda û tewzî melek sere we Wey ji bar ser baş wey sere. tu sabê rihê min oxir bê kezeba min o. Ser çavê min ser serê min birakê min yekî ew ê got ma re telefon dayî berî niha min soz jê re dabû. Carê got dengê wan gelkî bilind be ji min re bêjin birayê min bê dengê wan gelkî bilind a. Alo. Alo. Êvar baş birayê min. Êvar baş, êvar baş ser çawa. Navê te bi xêr? Navê min Yaşar. Bira Yaşar tu ji ku derê yî bira Yaşar? Ez ji Serhedê me. Ser çavê min bira Yaşar. Kerem ke rihê min tu çi xwazê bêjê? Ser çav neyşe ser çavê te ser gula be. Wey tu sax bê te jî Rebî. Ez hey dewnî min hinek kelîmê min dibe tirkî jî ez hey cana nav de bêjim tu fehm dikî tirkî jî. Em ê ji hev di fêm bikin em ê bi ser hev de bînin birawo kerem ke. Çimkî deylo dizanî welatê me ketiye bin destê tirka î zimanê me jî ziviriye. Belê. Mijara me mijara me li ser Efrînê ye bira Yaşar. Tu çi xwazê bêje li ser Efrînê? Efrîn em her bi dilê xwe em li ba Efrînê ne. Wela Efrîn kederekî bi zor e tabî yanî çi xelkî tê de pir in. Yalnız mijara min ser tişkî dun e, ez ê tiştekî din ji birayê xwe Na re em bêjim. naxwazin bira Yaşar rihê min mijar em naxwazin gelkî jê derkevin zanê. Ji ber ku mijar Efrîn e nizanim ka tê çi mijara te dixwaze ser çi bişta lê kerem bike lê ez hêvî kim bi kurtasî bê birayê min. Alo. Bira Yaşar. Bira Yaşar. Hay. Kemê çarê del te bigere li xemnankê. Katan binêrin. Mijar li ser Efrîn e birayê min. Ew ê got dibêjê bi ên û ne misilman in ê got ketin dem baş birakê dexîl. Û tev de bi xêratin Riyad, Şêrzad û tev de bi xêratin Bîrhatê min, ser çavê min û tev de bi xêratin Fexrî ha xal wie geht's dir? Hab dich vermisst. Ser çavê min xwarzê min jî bêriya te kiriya. Mihemed Amûdê Mihemed Amûdê ka telefonê bide Mihemed Amûdê. Ka tu telefonê bide. Çima çênabe ya? Birayê min ez telefona te dernakeve biraya Şer. Nizam ne cem min e ne cem te ya. Kanî. Ka Mihemed Amûdê yan Hesen Hesen telefonê bidin birako. Bê ma misilman e ne misilman e vê go dagirker kirine evê go şerê Kurdistanê kirin Lûlû serçava Lûlû navê te wek navê pisîka ye qehreman Hizir ne ne bira bes heta go xeber her. Alo. Bira Yaşar bibûre nizam ne jem bû ne jem te bû qut bû. Kerem bike bira Yaşar bêje bikev nav. Dest pê bike. Ez pêşê mesela xwe bêjim yanê Kerem ke. ez ne êzidî me ne jî bisilman im. Yaw ji min re niha niha tu ne însan î? Ez însan im. Ê baş e însaniyetî di ser hemû tiştî re ye birayê min. Heger tu ne însan bê, ber tu êzîdî bê û tu cem Xwedê hatibê û ber tu misilman bê ji cem Mihemed hatibê ji min re zan. Bêjim kurê min jî ba we ye em çawa em birayê hev in. Belê. Dibe dibe ez êzidî nebe hema dilê min jî bawer çi ku birayê min e. Tu sax bê birayê min, serçavê min. Îja ez ê hinekî gazinê xwe li te bikim. Kerem bike birayê min, kerem bike gazinê te ser çavê min. Ez çi zanim tu jî merivekî welatperwer î, Belê. welatparêz î. Belê. Go Xwedê bê erê. Kurdê me yê Kurdê me yê li Tirkiyeyê de yanî hezarî nehsidê wî misilman e. Belê. Sadece ez dibêm hinekî gava hûn bi youtubê re bi vîdeoya dipeyivin zêde nekevin dawa misilmantiyê çunkî miletê eva xeberdana boy dawa me kurd kurdistanî hinekî zirarê didê. Yanî em derewa bikin, em xweş bikin, em nîfaqê bikin, em hebik, em henekê xwe, em henekê xwe biraya şer, em henekê xwe bi hev bikin, ne wilo? Yew ne derew ne derew be ema niha kurda ve beja hezarî nehsirê wî bîye misilman hem bê evî mijî wî hatî şûştin evî çi bîye bûye ema dewa me dewa misilmantî ya va ya êzîdîyê nîne dewa me dewa kurdistanî ye gereka yanî hem misilmanê xwe jî êzîdîyê xwe jî hemû jî em bê em birar e. Baş e ez ê pirsike ji te bikim, ez ê pirsike ji te bikim bira Yaşar. Bira Yaşar, bira Yaşar. Rihê min. Mijara me Efrîn e lê ez ê pirsik tenê ji te bikim û em xwe naxwazin mijara me bibê ev tişt. Te Quran xwendiye? Na min nexwendiye. Di Quranê de nivîsandiye însanê go ne misilman bê kafir e birayê min. Însanê go ne misilman bê deqakê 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 li min bihese ez ê pirsa xwe ji te bikim. Însanê ne misilman bê kafir e. Siba go Kurdistan çêbû û misilmantiya Kurd li dûv îslama xwe çû. Tê çi garantiyê bidê min go ez û tu birayê hev bin birayê me? Min fehm nekir wellahî kelîma te vê zonê min fehm nekir. Min go wexta go siba Kurd li dûv navê Îslamê çûn û li navê Quranê çûn û li dûv gotina Quranê meşîn. Tê çi garantiyê bidê min ez wek Êzîdî go ez karibim bibim birayê te bi te re bijîm. Welleh ka ez çi garantiyê me te hediya ba min dilê min da tu birê min î. Birayê me ez birayê te ma. Lê belê yan tê bê tu misilman î yan tu kurd î. Wexta tu bê tu misilman î qurbana çavê te şerîeta te temam tu kurd î ser sera û ser çava. Lê belê heqîqet û rastî ki li vê dê heye ev 1400 sal li serê me tê kirin divê em wê wê rastiyê bêjin birayê min. Ji ber ku niha û ne ew dema bav û kalê me ya ku her tişt di bin cilikê de bimînê veşartî. Efrîn bi destê kê de niha dakirker kiriya? Wellahî dest di bisilmanan de ne, zulma misilmanan di me kiriye. Yanî nehatî serê kevira ez ewê derê qebûl dikim. Min çavê te xwaro. Gelek sipas. Tiştê ez dibêjim, tiştê ez dibêjim bêje miletê me nezan e. Gava ku behsa pêxember dibe, gava ku behsa dîn dibe hinekî ji me dûr dikevin. Birayê min qurbana çavê te heqîqet rastîk em ji nava Quranê diştexilin. Bela xwe ji hemû tiştî veka. Em ji nava Quranê ştexilin ber misilmanê ku xwe misilman dibînê ber herê şêx û melayê xwe bipirsê ber jêr bêjê destê xwe deyn ser Quranê û rastî bêje. Pêxemberê ometê, pêxember. Derew xeber Temam. Ez xebatkarê partiyê me ha. Temam, temam birayê min, temam. Na, derew wexta ku destê xwe deynê ser Quranê çênabe bi Quranê derewa sond bixwî. Bê ma pêxemberê ometê xelk kuştiya nekuştiya jina wî neh salî hebû nebû keça kurê xwe ji bû bûka xwe jina kurê xwe jê daye berdan ji xwe re biriya nebiriya serê çenda jê kiriye pêxemberê ometê berval ber pirsa jê bikin em ji nava Quranê ştexilin çavê te maç dikim mijara me Efrîn e ne îslam e birayê min gelek spas ji bona tevlîbûna te bira Keşar. Spas ez jî ji te re pir selamê xwe Serçavê. dikim tu vir heta mala Xwedê birayê min î ha. Tu sax bê, sax bê ser serê min. Tu kurd bê tu birayê min î lê tu misilman bê min nikan bibin birayê hev. Çavê te maç dikim birayê min. Na na ez kurd im ne misilman im. Gelek spas birayê min. Xatirê te şev baş. Şev baş ser çavê min. Ez ez bi rastî jî yanî ez matmayî dimînim. Ez matmayî dimînim. Wexta ku em rabin em tişkî biştelin û heqîqet ku rastîk heye lo, em ê rastîkê bêjin. Em ê bê niha mîsal Êzîdiyê, Êzîdiyê me yan miletê min î Êzîdî bi navê Tawisî Melek hatin ketin nava Kurdistanê û pêl şeref û keramet û namûsa Kurdistanê kirin û kitabek me Êzîdiya heye gotiya divê ti mêrkê misilman û mêrkê mesîhî Yan mêrikê Yehûdî ê ne Êzîdî bê te bikujê. Di nava kitabê de nivîsandiya, Çima ez ê bêjim derewa? Çima ez ê xwe li derewa û bêbextiyê rast bikim? Ez ê çima xwe li bêojdaniyê rast bikim wexta ku halo kitabê bînê li pêşê çavê min ê xê bê vaya wulen, vaya vaya nivîsandiya. Ne ez dibêjim kitaba te bêjê. Çima hûn qebûl nakin, hûn bahwer nakin? Efrîn û Kurdistan tev di ev hezar salî di bin lingê misilmana de ya. Misilman bi dor şeref û namûsa her kurdî dikevin. Şeref û namûsa her kurdî bê ferqî û bê cudayî. Tu kurd î, tu bê ax û av û Kurdistan xelas. Ber tu bi Rebbê misilmana bê. Ber tu kurê Şêx Ebdilqadirê Kêlanî bê. Ji wa re ne derd û ne xem a. Ber tu kurê pêxemberê ometê bî. Ê pêl te bikin, pêl şerefa te bikin, pêl namûsa te bikin. Misilman te qebûl nakin, misilman. Fêm bikin ji xwe re. Em ê heta kengî ji we re bêjin. Zimanê me heşe gû pêv hat, ne mû pêv hat. Yanî heta vê derecê min bêxîret, min milet wek vî miletî bêxîret nedît lo. Heta vê derecê min nedît go miletikî go berî her kesî hatiya ser wê erdê û taliya dinyayê û alemê maye xulamê li ber destê xulama maye. Di bin barê xelkê de tajiyê xelkê ye. Heta niha jî û hê jî ji wa re li dahol û zirnê dê û direqisê ji dijminê xwe re. Hê jî werin ê bê ev ne misilman e, Erdogan ne misilman bê, DAIŞ, kuro DAIŞ ne misilman bê Mihemed jî nebû. Manayê derewa. Manayê derewa Mihemed jî nebû. Ji min re tişkî ez ji wer têm qehreman Êzîdî ji we re tehediya her misilmankî dikê, tehediya her şêxkî dikê, tehediya Şêx Murşid Meşûq El Xiznewî dikê, tehediya Elî Qeredaxiyê xayîn dikê. Werin ji min re werin miqabilî min pênc deqa, pênc deqa û pênc pirsa. Ne zêdetir cewaba her cewaba cewaba her pênc pirsa bidin. Ez ê û cewaba her pênc pirsa bidin hek ne wilo bê, hek ne rast be ez ê bêm ser dînê we birayê min. Êvar baş. Alo. Alo. Çima naştexlê birawo? Belê kerem ka. Şev baş birayê min navê te bi xêr? Ez im Ferec im. Ferec ser çavên birakê Ferec kerem ka. Dengê te ne qusûrê mêz neke. Dengê te tê dengê te tê kerem ka. Birayê Ferec. Birayê Ferec carek di bida. Em ne ji xwe diştexilin. Kurdistan destê misilmana de hatiye ew kirin. Destê di bin di bin destê misilmana de ye. Ê ku welatê me istimar kirîn. Dagirker kirîn misilman in. Ê go heqê me nadê me misilman in. Ê go zarokê me dikujê misilman in. Ê go keçê me dikujê û tecawiz dikê misilman in. Ê go Kurdistana me ji xwe re birî misilman in. Ê go pîl xîreta kurdîtiyê dikê misilman in. Ê go kurda beşer hesab nakin misilman in. Ê go dibêjê kurd kafir in û qewm cin in û kurd nizanim çi ne û nizanim çi ne û nizanim çi ne misilman in birayê min. Yanî bes e lo, bes e. Efrîn dinalê, Serêkaniyê dinalê, Rojava dinalê, li Îranê keç û xortê Kurda herotên dalqandin dinalin. Başûrê Kurdistanê bahwer bika ne serokê wê û ne serokwezîrê wê bê gotina misilmanan nikan qedhek av vexwin. Ew nahêlin. Çima hûn xwe li ew ê li bêojdaniyê rast dikin? Çima hûn xwe li bêxîretiyê rast dikin? Nan bi xwê û xwê bi manî. Kera met û şeref û namûs wexta ku diçê heta hidûdkî ye karê berdê. Heta sînorkî. Pişt yek qebûl nake, ojdanê yekî, demîrê yekî tehmûl nake û qebûl nake. Birayê delal. Çima hûn xwe wilo xam dikin, hûn xwe şaş dikin? Ez ji we fêm nakim. Derdê we çi ye ez nizanim. Bi rastî jî derdê we çi ye ez nizanim. Hûn çi xwazin ez nizanim. Qehreman Sandiq Nur. Ê birayê Hesen Hesen, bavê diyam ka telefonê bid me, bêj min bê ma çilo na. Bêj min bê ma çilo na ka were ji me re bêje mişkile ne wilo ne ka ji me re bêje birayê min. Qurbana çavê te. Qehreman بهالكلام انت تقدم اكبر خدمة للاعداء كردستان بعفرين والمجرمين هناك Yani ku ez bêjim gelî misilmanan birayê hev in. Gelî misilmana kurd jî misilman in. Birayê Hesen. Ev çend sal e kurd xizmetê ji îslamê re dikin û dibêjin em misilman in. Çiqa êzîdî û ermenî û elewî û aşûrî û kildanî û siryanî û nizanim çi bi destê kurdê misilm ê ku bûyî misilman hat kuştin di xizmeta dijmin de û hê jî kurd îtirafê bi wan nake. Yanî em çi ji dijmin re bikin heta ku nekeve xizmeta dijmin. Ê em çi bikin? Mala Xwedê ava Mihemed Kobûs ava birakê Hesen El Hesen êvar baş. Alo. Hesen Hesen enewlo. Kiye mira? Hesen Hesen baş im sabe kerem ke bira Hesen El Hesen te got min te got ev gotinên te kevin xizmeta dijmin. Kerem bike çilo kevê xizmeta dijmin. Na ez bêhna xwe teng nakim êdî. Têketina Efrînê qehreman yeqîn ka tişkî dîn jî bar ne. Çi ne nexwe? Rast e rastiya Îslamê, rastiya Îslamê ew e, ew tiştê Şingalê û Daiş ew e rastiya Îslamê. Îslam ew e. Îslama Sunî ew e. Belê. Yanî yanî tu îtiraf dike Daiş misilmantiya resen e. Ew misilmantî heyra ma qey mehanekê xwe xwest. Rehme li bavê te sa. Kerem ke birayê min. Çima WhatsAppa mîro halo bê yaw. Bahar kim ji cem min e. Kehê dînin. Deqakê Hesen el Hesen bisekine biraw. Yanî camêr îro îtiraf kir bi rastî çavî maçkim zû de îtiraf nekiribû. Tim û daîma got elaqê vê jê Ka em li ser vê biceribînin ev jî çênabê. Em ê carê de telefonê bidin. Ez ê bidin. Belê. Yanî camêr inkar nekir. Misilmantiya rastî DAIŞ e. Hesen el Hesen ev cara pêşiya vê ştegaliyê bêje. Tim û daîma got elaqê wan û îslamê şev dine lê dîsa çavî maç dikim. Du kannst kein WhatsApp Anrufe tätigen. Da du nicht mit Internet ver natürlich bin ich mit Internet gebunden. Was soll das jetzt? Kaydi heta werê na. Em zem em çi ji Kurdo re bêjin. Em çi ji Kurdo re bêjin heta ku Kurdo bawer bikê û fêm bikê û qebûl bikê bêjê bê rast e. Em çi jê re bêjin heta ku werê ser rê û bê rast e. Em ê birayê hev bin. Tu êzîdî be û ez misilman im. Birayê me ez û tu nikarin bibin birayê hev. Heta tu misilman î. Nikarim. Baweriya min li te nayê. Baweriya min ne li kitaba te tê û ne li dînê te tê û ne li pêxemberê te tê. Ji ber ku pêxemberê te tiştek nema ku nekir. Malxerabûnik nema nekir. Ez ê çilo ez û pêxemberê te di bin ala pêxemberê xwe de tê bi bikê bira ji xwe re. Ma ne di Qur'ana te de gotiye çê nabê ti biratiyê bidê însankî ne misilman. Eddînu indallahi huwel îslam. Birayê min. Çi gotina? Rizqî tehte zillî rimhî. Abê rizqê min di bin seha şûrê min de ye. Pêxemberê ometê dibêje. Wexta ku pêxemberê ometê vê gotinê bêje, abê xeta xwar ji gayê pîr e. Wexta ku ola îslamê pêxemberê wan van gotina bêje û pêxemberê wan şerê xelkê kiribê û jinê xelkê tecawiz kiribin û mala xelkê xera kiribin yanî gazin ji wan nabê lo ma gazina çê ji wan bê kirin? Qurbana çavê wan. Gazina çi ê ji wan werê kirin? Wexta ku bavî halo bê kur jî ewlo bê. Normal a. Ew ê me jî nema çêbin. Dengê min tê we gelî bira. Hûn dengê min kin. Ez komentarê we jî nema bînim. Pek wisa carî pek. Birayê Hesen. Hesen el Hesen. Ya Hesen el Hesen. Ez cem min, ez cem min, ez cem wî ya. Em çawa bikin? Heta sibe ji Kurdo re bêjin. Ê. Tu ji wan re bêjê ca nabê bi rast e. Xebera te bi Xwedê wilo na. Lê pa em çilo bikin em misilman in. Wek niha ez bêjim bi Xwedê ez însankî pîs im lê ez nikarim xwe qenc bikim. Te fêm kir? Ji ber ku însanê pîs zor e ku qenc bibe. Ev mesele ye birayê min. Mesela we ev e. Zêdetir tişkî din nine. Komentarê we jî nema xwe akin tişt kilce min nema xwe akê. Ez nizanim çi çêbûye li vê derê birayê delal bawer bike ez nema zanim. Çi çêbûye nizanim. Mikrofon ausschalten, Highlight speichern. Ev vê derê çi ye? Einige Nachrichten Potenzielle Spam werden eventuell nicht angezeigt, alle Mitteilungen werden gezeigt. Aber och pek wisa carê pek. Li cem we jî sekiniya, kayek ji we ji me re dengekî bişînin. Deng belkî werê me heyra. ava kerê. Belê birakê Hesen. Alo, çêbû çêbû. Ê bi xwe ê bi xwedê ji cem min e nizanim ji cem min e bawer kim înterneta min ne saz kar e gelkî nizanim çima. Çêke me î derêxin. Zor çêke amade ke me î der bişta. Axte of. Belê belê. Ne ne biştala biştala çêbû qehreman. Birayê min dengê min vî qasî hat wa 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 Hesen vî qasî wa dengê wa dengê me kir wexta ku ez aştexilê. Dê ez bê hewa dengê min kir heta ku min got Daeş Îslam e. Dê tê bîra. Na ne wexta ku niha vî qasî ez aştexilê piştî ku telefon tefa. Erê erê me dengê te dikir. Belê belê. Erê ê de baş e. Kerem ke rihê min bêje kerem ke mala xwe dê ava dîsa enternet ve gera ez zam çi bela enternetê îşev. Ba gelk li cem me heye zanist ba herkim ji ber wilo na. Deng baş e ê mala xwe dê ava. Kerem ke. Evê ketine Efrînê me dersa pencem wanî. Ne îslam ne xeyrî îslam. Heşeratin, qezaratin. Lê bi navê Îslamê, lê bi navê Îslamê. Behsê çi got xuya kirin ji elemê ev wa. Vê li Efrînê got misilman nîne. Rast e vê li Efrînê misilman nîne. Got Kurd in. Got Kurd xwe didine xuya kirin ne misilman in, em bes Kurd in. Belê. Kurd jî vegerina mecûs e û mecûs jî macêk e û sihr e. Di çavê kê de, di çavê kê de birayê Hesen, di çavê kê de derkevin mecûsa? Bes. Ev wek wek çilo wek wek dehorî kir lana wa leşgerê xwe berî piştî feşilîn şorişa xwe de di Sûrî de hatin xistin xistra kî de ewa zê çawa heye fikrek wa Rihê me. Go go hela wehîd go hûn baz in ji Kurdayê dagirker dikin. Baş e Hesen. Feşilîn şorişa xwe de behsê bihêle bes fikrê Kerem me kerem ke kerem ke. Hatin çi kirin xistin xistra me de. Hatin xistin xistra Kurda de. Nexistin xistra me de. Hel nema li pêşiya we ma illa gorên cihê Kurda dagirker dikin ji bo cihek hebê lêrûn bisekî û nehewanî. Me jî heta çûna Azerbaycanê jî şer kirin berdan wa û me bi nav nebûne te zexan. Tenkir ev zibala dinyayê ne heta me deh jî jê wan. Ê baş e çi kes in ew bi xwe bi xwe bi zibala dinyayê lo me fêm kir. Ev zibala dinyayê li ser çi dînî ne, li ser çi behweriyê ne, li ser çi eqîdê ne. Na na yeqîn ke yek behwerî nîne. Yanî. Tu para bidê wa wê çine Lîbyayê. Para Temam bidê wa na na me fêm wê kir. çine Azerbaycanê. Me fêm kir me fêm kir rihê min me fêm kiriye zanim. Lê belê dînê wan çi ye dînê wan? Ev êzîdî ne ev. Yek dîn ji warê nîne. Yanî ne misilman Yek in. dîn ji. Yanî ne misilman in. Behsê behsê ji birayê xwe. Ê. Ma wê li Efrînê ne misilman in. Ma kurdê dinyayê tev de sê ribê wan ne misilman in birayê min. 90 sedî kurdan ne misilman in. Lê kurd çi dine pêş? Erê erê. Kurdiyeta xwe dine pêş. Belê belê. Bes hêdî hêdî qehreman. Erê. Bêhna xwe teng neke. Ez bêhna xwe teng nakim. Çima ez ê teng bikim? Erê. Bêhna te zû teng dibe. Bêhna xwe rake. Ê ne wexta ku wexta ku başî. Niha pêş yanî yekî îhtîram ji te re. Hineka weke te tênin dilê wa jî îslamê şair. Rast e îslamê gelek tahdê li me kiriye. Heta navê me guhertiye. Navê me kirine çi? Navê me ava navê me Hesen e. Fêm kir? Na na ji xeynî wî yanî navê me navê Kurda çi bê ji wan mencûsî ne. Erê. Ev van heval me dikin ji bo şerê me kir. Zaten yanî em gelek cara wa dikevina nîqaşê de em çavê wa dişkênin em dihanin belavat dikin. Ev heşerat in. Ev zaten heta bi yanî ew ew yekî weke te digere go derkeve go va gotina dije. Gerek ha ev in Kurd ha. Kurd hatine dijî Îslamê. Baş qurbana çavê te. Em hatine deqekê rehme bavê. Erê. Em hatine şerê dewleta Misilman dikin. Wela em parastina xwe digerin. Qurbana çavê te, qurbana çavê te. Ez ê tişkî diş te pirsim, tişkî di. Tişkî di. Erê. Ev çend, ev Ne xwe wê mijarê, bes ketî wê mijarê de dixelitî. Na, na, ez ê bikevim wê mijarê. Ji ber ku ev hezar sal ku Kurd ji wa re xizmetê kin. Hezar sal Kurda tiştik nema ji wa re negot. Em ê behsa çi mijarê bikin birayê me? Kurd xulamtiye ji wa re kin şerê Kurda dikin. Ewa çîndarê çêbû ne ewa li Efrîn û Serêkaniyê wa çêbû. Ew ne ew ne ew. Walla ya ku tu xwe tê de dîtin. Ne ev ê ku ketina wir de mana gelek ji wana. Üniversite cana Niha niha birayê min xwe vir da. Wa Hesen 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 birayê min o birayê min o birayê min o li min bihesa. Di nav wê îtîlafê de di nav wê îtîlafê de cêşê navê cêşê Mihemed Mesîhî hene? Tabî ew wek ew çi bibin? Mesîhî birayê min cewaba cewab niha niha tu çima cewaba niha tu çima baş e ew ê go hatî ew ê ew ê go hatî yaw niha birayê min tê rê bidê min tu çima xwedê vî alî wî alî qurbana çavê te ma. Bavê diya min, tu çima xwedî vî alî wî alî? Min pirs kişte kir. Ew ê di nava cêşê bi navê cêşê Mihemed Filah di nav de hene? Na filah nîn. Êzîdî hene? Na nîn. Cihû hene? Na na. Bozî hene? Rast kuro ya kî ketî vê mijarê de çi? Em ji xwe fêm kir. Gelek spas gelek spas birakê Hesen. Ya ya te tu rastî rihê min tu nuqtana de rastî bêjê û tu nuqtana de perçiqînê. Na na qerema mêzê ew çi dike ew dixwaze misilmanê dinyayê qana ke û kurd hatine misilmantiyê dinyayê temamî de bû. Kuro wan hatiye şerê kurda kiriye ew hatine welatê kurda dagirker kirine heyra kurd hatine misilmantiyê le xwe bikin çiya ev ev hezar sal 1400 sal go kurd xizmetê ji wan re dikin û hê jî kurd Ne mu'teref in bi Îslamê, î'tirafê bi misilmantiya Kurd nakin. Te herê Meke û Medîna, te herê Meke û Medîna bi zimanê xwe jî balêsê tu nayê qebûlkirin misilman birayê Hesen. Heqîqet kê ji hev re bêje lo. Erê bes Kurd nemayê berê ne. Yeqîn ke Kurd nemayê berê ne û Kurd Kurdiya xwe dine pêşî û niha zaroyên çêbin zê navê Kurdî li wan kir. Alem hatiye guhertin. Ji dixwazin Kurdîtiyê bi va eşkalê girîva eya. Ya bo êgo li dijî me bê, êgo li dijî me bê min li dijî wî ne. Ev a. Bi Xwedê misilmantî li dijî me ye, min li dijî îslamê ne. Ê qebûl nekin devera. Berê berê li dijî em dijî her tiştî ne dijî me bû. Ma DAIŞ rabû em hemî bûne yek. Em temam bûne yek. Lê bes ev tiştê niha çêdibê yanî Divê were xuyakirin. Zaten ew ew zaten ew çûna min xeyanata jî dîsa çi nimêj dikin rojî dikin. Ka ka xelat em bêjin misilmana êrîşî mulhida û kafira û mecûsa wana kirina. Misilmana. Ew di wê cafiriyê de jî misilman bin. Yani ew ew weke bê ew dane pêşiya xwe. Ji bo wê dê dagirker bikin. Ji bo Efrînê bikin. Ji bo Serêkaniyê ji bo Girê Spî bikin. Gelek. Çavê te maç kim gelek spas Ebû Hesûn Ebûl Hesûna çavê te maç kim biraw. Na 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 bi Xwedê bi Xwedê eş ê neşte naxe. Ez nizanim em çilo bikin heta ku ev bela xwe ji me vekin. Em çawa bikin em çi bikin. Ê. Keçê me ji xwe li herar kirina, jinê me ji xwe li herar kirina, xaniyê me ji xwe li herar kirina, her tişt xwe. Kurda fêm kiriye mala Xwedê sed carî ava, Kurdê Rojava tişkî re dibêje fêm kiriye mala. Rast e. Îslamî ne îslamî fêm kiriye. A tiştê elhemdullah bi xêra bestê te û besa û wiha alem kurmancî wilo şiyar dibê. Nexêr şeva bimîne xweş. Ser çavê ser serên birako çavê te maç kim oxir bê kezeb. Ser çavê min, ser serê min. Ez ê telefonê bidim biraderkî din î hêja ku hazir bê û amade bê, min ji bîr kir ez bêjimê, lê em ê bidinê. Em ê pê re biştexilin. Lê de hak raştiyê baş e. Kezeb. Bavê Nofa ez li ser lifê me rihê min di youtube de dengê te bilind e îro mijara me li ser Efrînê ya ji ber ku hinik kurdê me dibêjin evê ku ketine evê ku derbasî Efrînê bûne ti elaqê wan ji îslamê nine rihê min dengê te bilind e û dinya û alem hesa te kê tu em xêrhatina te dikin bavê Nofa tu bi xêr hatî berî her tiştî li ser rûpela Qehreman Êzîdî di youtube de. Û kerem ke destûr ji te re êgo ketine Efrînê, bi navê çi ketine Efrînê û sebeb çi ye ketine Efrînê û ev kî ne êgo ketine Efrînê, Efrîn dagirker kirine. Kerem ke rihê me. Belê. Êvara te û mêhvana kinana bi xêr û xweşî dikim. Ser serê min. Gelek îro kêfxweş im jî ku ez bibim tezkime mêhvan. Û gelek silav ji te re tên. Para qehremanê Êzîdî ez ew jî weka simbolekê ye. Bijî bavê min. Simboleka azadiyê ye qehremanê Êzîdî û ji bo pirsa te Yanî xuyayî dike ku însan wextê ku derewa li xwe bike û timî wê derewê vê vegerênê li xwe û dubare bike û derewa xwe jî alemê jî dixwaze qane bike pê lê ew pê qane dibe. Belê. Wilo li halê me ke kurda hatiye me. Berî 1400 salî Umerê bin Xetab, Ebû Bekir derbas bûn weke xuzata bûn Ne bi navê îlahekî gotin ku em hatine ku we bikujin. Ci'tukum bizzebh. Ev eqwalê pêxemberê Îslamê ye. Belê. Ya duwemîn derbas bûn ev fermanê ku têne gotin ji 75 fermana ve heta ê ku li ser miletê me hatiye kirin tebê ewa ji wan nake kurdê me ê ku êzîdî bû hemû bûne kurdê misilman bi darê şûr û bi şûr bûne misilman. Belê. Ne bi kêfa xwe tu ji kurdekî musulman dipirsê, tu nizanê tefsîra ayetekê de çima da ketiye, ji bo çi da ketiye, ji bo bercewendiyê wê ayetê çi ne, wê sûretê çi ne. Belê. Ya duwemîn wextê ku dijmin olên qirêj bike kar ji xwe re û ji xwe re welata li ser ava kê weke Turka ji hundirê Asya hatine, Asya Wusta, ew me yanî Mengolî jî Tirka refd kir, di hundirê Asya de bûn, wextê hatin bûne laci di welatê me de. Kurda gelek Kurdên yanî ê xwe firotî û ew da kirine musulman û qiyadetê eskeriyê teslîmî van van Tatara kirin, van Mengoliya kirin, van Tirka kirin. Belê. Ewana wextê derbasbûna wana ji dîrok xwe dubare dike. Wextê derbasbûna wan Efrînê de go Erdogan bi go ez xelîfa musulmana me di wîlayetê herî mezin di nav alema îslamî de heye yek Siûdîye ye û yek Camia El Ezher e. Ev qerarên ku derdikevin çi bi sunna be çi bi ayetê Quranê bin, ayetê Quranê gelek in ê ku tehrîta ser qetla heye li ser kesên weke ew tehma weke cihûa û êzîdiya û sabîa û mesîhiya dikin dibê ev muşrik in û kafir in. Belê. Ev ayetê qetlê mubaşer tê de heye ê dikarî wî bikuje malî li te helal e pîreka wî jî bibê. Ema em ê vegerin wextê Erdogan Kerdogan derbas bû bi Ceyşa Muhammed navê xwe navê eskerê xwe kire Ceyş Muhammed. Ev yek. Dido Asa Asaib Ehl el Heq û Daiş û Nusra û ev ji Ceyşa Gemar bi navên olan îslamî wa top kir. Quran wa dielimandin û heta di basê wa de Quran ji wan re digotin bi ayeta Sûret el Fetih derbas bûna Qundurên Efrîna delal de. Ya birîndar de kesên nizanbî ev dîroka ne beriya 1400 salî ya, ev ya dîroka beriya salekê ye. Problema miletê me yî kurdên ê xwe dikê musulman, ereb te qebûl nakê tu musulmanî, tu li te dimeyzênê ke kesebiye û xenîme bigihê te wê wê te talan kê, wê pîrekê te ji sebiye bê, wê derbas bê hûndira mala te, wê ew pîreka te tu li mêj dikê, dibêje te ew li mêja te esasen bi zimanê te çênabê û duayê te bi zimanê te çênabê, tu ji min re xulamê, xulamê, xulama yî. Ji ber tu dereca pênca tê ji aliyê îslamiya ve, ji aliyê ola îslamê ve dibêje kesên bi Bi ketiyê ola îslamê de bi xwendinê de ev Xwedê wî hedayet kiriye, ev Allah wî hedayet kiriye. Belê. Weke Muhammed gotiye ew qeysê qesemê bibû kebş pêxemberê îslamê ama dibêje kesê ku ji hijêkirina min ketine weke Umer û Ebû Bekir û ew ne ev dereceta ewwil e, em wana em derecekê de ne, em di hevdû re ne, sabiqa ewwil di cenetê de ne. Ê ku di bin destê xelîf Van hevalê min û sahabê min de bûne ev bûne tewaba tewaba yanî xulamê xulaman e. Û ê ku di bin destê van xulaman de, ê ku di bin destê van sahabiyê hana de, ê ku dereca siya tên di bin destê wan de bûne ew têne tewaba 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 yanî xulamê xulamê xulama ye. Kurd di dereca pênca de ye ji ber kurd welatê xwe timî û timî diparastin wextên Wextê xîreta we hebû, wextê ez ehiya rast dimeşîn, wextê ez êzîdî bûn, wilo Siryan, wilo Ermen, wilo Aşûr. Wextê ew xîret ji we çû, muqawema çiyayê. Çayê Şingalê û çayê Kurd û hemû ev kesê ku îro wî ew diparastin bi xîreteke bi welatparêzî ew diparastin ji ber nedixwestin wana şerê kesî nekiriye lê karîbûn timî jî bersiva xwe didan. Kesî nikarîbû welatê Kurda wilo bi sehlayî bibê. Pêxemberê Îslamê li ser Kurdan got ku evna zarokê cinan e. Duh tefasîrê Şîa de û Sunna de hene. Evna evna herin vegerin di ewladil cin kî ne di vegerên ne Suleyman û Pêxemberê Suleyman yanî ew Pêxemberê Selemon dibêjinê de xwe navî Selemon e ew Şelemon ew Suleyman ev ê cihûa ye. Ewana Kurd gotin ku ev zarokên cinan e ji ber cin û însan li hevdû re bûn ev Kurd ji wan derketin. Ne ewana nizanîbûn ku Kurd êvara derdikevin ji kefta de bûn, ji çiya de bûn derdiketin, şerê dijmin dikirin ji bo ji erdê xwe derkevin, ji bo ji wan ji erdê xwe derxin û û nîr wan diketine çiyayê xwe de ji ber kesî Kurdan nîne ji zêrî çiyayê wî de. Efrîn. Her meydênin dareke zeytûnê bi navê Allahu Ekber deverek nema û xira nekirin, kenîsek nema û derbas nebûnê de, maleke êzîdî nema û derbas nebûnê de. Bi navê ola Allahu Ekber ew ala reş derbas bûn. Îro kes ber nebêje vîdyohat hazir in û hemû jî nivîskarê dinyayê nivîsandine ên û îslam bi heza bi milyona însan ji îslamê baz dibe. Di welatê Siûdiyê de, di welatê Misrê de, di welatê Îmarat de, di welatê Qeter de, di beqa welata de alem bi milyona ji Îslamê derdikeve lê ji tirsa kuştinê ji ber hed û ridetê û qetle cem Îslamê. Di bikeviyê de serê te jê dikin yanî bê mane wî sinet dikin wextê di derkevê jî dibê ez vê olê qebûl nakim dîsa serê te jê dikin. Yanî eddaxil minhu qati'un welxaricu minhu meqtu' yanî herdu têne qut kirin. Erdogan di Erdogan wextê keta Efrînê de esasen ew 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 leş ew ew pîsê û qirêj û gamaran Erebên Sûrî û Îslamiya û Kurdên qirêj ê xwe firotê bi navê ola Îslamê bi derbas bûn ketin hundirê Efrînê de û wilo hate serê Kaniyê û wilo kete Şingalê de û wilo kete wê kevine Qamişlo de û dixwazin veqasa tişta bikin dixwazin xelîfetê vegerên. Û ev jî hedîsê pêxemberê wan li ser heye gotiye efdalul usûrî asrî Bavê Nofa, Bavê Nofa, Bavê Nofa, Bavê Nofa, Bavê Nofa, ruhê min. Pirs, Ev 1400 sal ku Kurd bûne misilman û ev 1400 sal xizmetê ji Îslamê re dikin. Ev 1400 sal heşa tajîtiyê wek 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 tajiyê Bûna tajiyê misilmana nêçîrê ji îslamê re dikin. Gelo çima Û seyda xwe jî naxwin. Û seyda xwe jî naxwin. Gelo çima ev misilmanê di kurda qebûl nakin misilman? Te qebûl ne min gote te ser hedîsa esasî tê uxtê ku divegerê dibêje el eacim yanî ti carî ereba ola qirêj Qesem û Bin û Kebş û Omer bin Xetab û Ebû Bekir û Elî ti carî qîmet ji Ecema re çê nekirine. Ecem Kurd e, Faris e, Rûm e, ev kesê wilo ne. Ti carî qîmet ji wan çê nekirin. Bîlal el Hebeşî xizmeta Muhemedê Îslamê kir, ewwele însan bû kete ola Îslamê de. Here ji xwe re lê meyzeynin dua ehdê pêxemberî Îslamê de. Ê ku hate tezîbkirin gorî filma wesaîqa û kitêbe yê herî gelekî hate lêdan û lêxistin Bîlalul Hebeşî bû. Bîlalul Hebeşî taliya emrê xwe azin bû yanî însanekî xulam bû li cem Muhemed û Umer wana rokekê nebû emîr û nebû faris û nebû wezîr û nebû tiştek û nebû musteşar û heta di hundirên wan şerê Bedir de û Uhud de û Xendeq de li pêşiyan hemûka Bîlal el-Hebeşî bû. Bîlal el-Hebeş kî bû bavê Nofa? Eacma kirmana wê tekrîma Bîlal el-Hebeşî kira. Bavê Nofa Bîlal el-Hebeş çi kes bû? Qewmiyeta wî çi bû? Bîlal el-Hebeşî ji Hebeşê bû, evdek bû, zimanê erebî ne gelekî xurt bû, ji hundirê Hebeşê de Hebeş Hebeş li ku derê ye? Hebeş li ku derê ye rihê min? Bi me xwazim miletê miletê me zanibê. Yanî yekî Efrîqî bû. Ebeden yekî Efrîqî bû û yekî feqîr bû û berê usûlê xwe mesîhî bû. Ji ber wextê pêxemberê Îslamê ketine tengahiyê de. Weke îro laciê Sûrî wextê ketine tengahiyê de welatên musulmana temama wan avêt, kesî îstiqbala wan nekir. Welatê mesîhiyetê ew ê ku ew dibêjine de welatê kufara hatine vê de deriyê xwe û malê xwe û milkê xwe û cahê xwe û deftorê xwe hemû ji wan re vekirin, deriyê xwe vekirin û welatê îslamê hemû deriyê xwe girtin. Muhemedê Îslamê, Qesenê Îslamê wextê vê tengahî hat çû Hebeşê, çû cem El-Necaşî dibêjinê ve û Necaşî qedr û qîmetê wan ji ber însanekî mesîhî bû, gotî de ku ev însanê hana em ê şexbana wan kin mêvanê me ne, weke me ne, bixwin vexwin weke me. Qesenê Îslamê bi qewet çêbû, şerê van kesan kir û qetla wan helal kir. Însan ne bêsoz in, bêehd in, bêdemîr û bêwijdan in. Dîroka van însanan xuya ye. Kurdên ku dîfaa wan dike, ber herê zanibê ku ew diya me û ew bav û kalê me bi şûr hinek jê nehatine kuştin, saxîtî kirine tirba de. Herne Gola Hilwa, herne Efrînê, herne Dêrikê, herne Amed û Kermenşahê, herne Şingalê, herin neyzênin însanê sax. Alimê asara goçîk derxistine bi qabrê cemaî ê ku berî 1300 salî ku derxin hemû saxîtî weke ew mecazirê tirko bi serê ermeniya çêkir. Mecazirê cemaî însan saxîtî kirine di axê de û ê ku bi gazê wan şewitandin. Heyf û mixabin Got, Ku însanekî kurd bi şeref û namûs bê, ku dibêje Îslam eleqeyê me jê nîne. Aya tê qetla mubaşir tê de heye û yek însanek hatiye dibêje te were Xwedê nas be û Xwedê nas bike û dua bike ji xwe re. Çi îşê te de te hatiye ayetek weke ayet Muhammed dibê Eyyuhen nebiyyu harridul mu'minîne alel qital. Te hatiye ku tu kuştinê bikê. Innema ci'tukum bil qetl. Har ya eyuhe nebî. Inne rizqî, dibêje rizqê min di bin siha şûrê min de ye. Inne rizqî tehte zilli rimhî. Dizanibê kesê ku vaş teqaniya bêjê însan ne etalî betalî se'lûk bûn, li şikaka bûn, êrîşî bes xezû dikirin û ser wan xezûa. Her neytênin karê Omer bin Xetab çi bû? Necar bû, heddad bû, karekî wî nebû xeyrî xezû. Niha li Efrînê bavê Nofa, bavê Nofa, tiştê ku li Efrînê dibe elaqetê wê bi Îslamê heye yan nina? Çawa esasen gula gula cayê kurmênc cayê kurda Efrîn e. Efrîn yanî problema miletê Efrînê gelek jê musilman in. Nabêjim te na bes gelekê wan ew xwe esasen heye Bin bingeha Efrînê bikole hemû azahî ye. Êzîdiya safî, paqijî, temîz bû. Rast e. Ew dixwestin here neyzêne wextê ku Îslam ketê de tim mealim here erdê bixepêre, mitrokê erda Efrînê bixepêre, wa çiyaya bixepêre, wa meabide hemû Na na azahî îsal bû. sala çûyî Hemû sala ê ku. çûyî bavê nofa tu piştegalî sala çûyî asarin dîtine sûretê têr tawusê li serê. Got nizam 12,000 sal in, 15,000 sal emrê wan in. Yanî ne me derê xistin, ne me derê xistin, televîzyonê ereba derê xistin. Û yê Elmana û karim wesaetî ji we re bênim ku bê çi 12 11,000 sal û 12,000 sal kevnarê wan asara di binê erdê de ne. Heyf û mixabin ku kurdekî yekî Efrînê be, yekî Qamişlo be, yekî yekî Duhokê be, yekî Amedê be, yekî Kermenşahê be bêje ev qas qetil ama ku kurda çê dibê îslam tehrîda mubaşir li ser kurda ye. Bera xelekê xwe kurda nekin nebê Selahaddîn û nizan çilo. Wextê dibê şer û û lêdan û kuştin kurda didine pêş dibê hûn birayê me ne hûn misilman in. Bes wextê ku têne xenaim ew çîka dibê hûn nayên hûn sefê di duwa ne em umera û xulefa in û em wezîr in û hûn xulam in. Ji ber wilo xaka kurda esasen xaka kurda ne dikeve bin destê ne misilmana de ku ne xayinê kurda mane mela û şêx û wana ji wan re çêkirin û piştre axa û muxtar çêkirin. Hinek jê bavê nofa hinek jê dibêjin ev siyaseta elaqê vê û dînê ji hev din nina. Çi siyaseta ku îlahekî dibêje te here însanekî êzîdî bikuje, çi siyaseta ku însanekî Allahê wa dibêje te, dibêje te ez qebûl nakim însanekî la yeqbulullahu min ehedin illa îza kane muslimen inne'd-dîne indellahil îslam ayet wadha serîha çilo ye. Çilo mana di Xwedê ev Allahê we derew dikir, pêşî pêşî ezdahî avî, piştre cihû avî, piştre mesîhî avî, dûvre. Mana tu bûjî bi milyarê însana 8 milyar însan te kura erdê ne. Esasen Qeyserî Îslamê nizanîbû erd girover e, nizanîbû Amerîka heye, nizanîbû Sîn heye, nizanîbû Honduras heye. Ev însanê ha çawa çawa Amazon Amazon xabatê Amazon hê însan nizanibû Xwedê jî heye. Çawa însan çawa tê muhaseba wî kê tê qetla wî nakê helal ne pêşê gereke te erd bikê tu kitêba şa dikê ev wextê ku tu bi şûr werî tu serî jê kê ev ne siyaset e birayê min o siyaset wextê tu dikevê partîkekê de hizbekê de tu tu berjewendiyê partiya xwe şanî vî însanî kê kêfayî hat wê pê têre ne hat wê jê derkevî. Ama Îslam lewlo ye. Îslam siyaseta wê ne esasen wextê şerê Medîna çêbû wextê navê wê Taif bû. Ewel însan navê bajar guhertiye Qeyserê Îslamê ye, pêxemberê Îslamê ye. Xwe navê wê Taif e çûwe wê dê du roja tê de nemaye navê gotê digo hay ev Medîna min e. Navê kirine Medînetu Resûlullah. Ewel însan bi te'rîbê ket Muhemedê pêxemberê Îslamê bû. Dibêje, Inna yanî ez ji vê dinyayê ez hiç tiştî nakim xeyrên nîsaî we tîb. Ez hiç bes bihna dikim û pîreka dikim. Yanî ev pêxemberê ev pêxemberê Îslamê dibêje ez bes hiç bihna dikim û ez hiç pîreka dikim. Na û ezîdek min şi'r bêt. Mesela dibêje dibêje ez Kane yatûfû bî nîsaîhî fî leyletin ka Xwedê kî însanek hatiye pêxemberekî wesfî dê yanî di rojê de neh deh pîrekî ne ji xurfekê çê odekê û pîrekekê dirazê ka ev çi çi didê me dibêje înnî fehl înnî qeweta wî na bi 40,000 ye ê ji nîkahê de ma di qenciyê de Yanî qeweta wî qewet yanî qeweta wî qewet bavê nofa bavê nofa ta min ji miletê xwe re bidin xwe kirin yanî qeweta pêxemberê îslamê ya cinsî wexta ku pîrekê re razê berberê 40,000 zilam a. Amed dibêje hedîseke wî berê heye dibêje înnî kuntu ad'afukum nikaha yanî ez kêmaniyê we Em zorê yekê têr dikin. Heta Cibraîl ji min re ji azmana xwarinek aniye bi xwariye bi erebî dibêje de herîse. Bi ca me dibêje herîse. Genim e û zaçiye û goşt e û zaçiye. Ev sinetê jê re hatiye û tê xwariye bûye qeweta 40,000. Bavê Nofa, wa bavê Nofa. Rihê min heşê dûrî rûyê te em zorê hevalka xwe têr dikin. Ka ber hebikî Siûdavî li me jî bikevê ma dinyayê xera bibê. 40,000 bire. Ne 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 rast e bavê bavê çî ben bera guhdar jî zanibe. Însanekî gozmanî dirêj dê bê ez hero pîrekekê dirazim zanibê ku ew qeweta yekî sifra. Ji ber tewîdekê nuqseke wî heye di deverekê de bi zimanê xwe propaganda çêdike. Muhemedê Îslamê Ji sala wextê Xedîca kiriye zarokê Xedîca hebûn, emrê Xedîca 40 sal bû, emrê Muhemed 25 sal bû. Wedîtiye însanekî emrî 25 sal herê pîrekeke 40 sal bêne ji ber kesî qîma xwe pê netanî. Beş problem di eqlê van kesê ha de ye nizan tefsîrê bikin. Wextê emrê min 25 sal bê ehle keçik jî ez karim bênim. Karimê keçikê 15 salî û 16 salî û newêyî bû bizewicê Û heta Xedîca sax bû. Zarokên wê Zeyneb, Umm Kelsûm û evqa zarok ê ê Xedîca re ji sê ji du mêrê berî Muhemed in. Piştî ku Xedîca serê xwe danî bi riya Mesîhiyetê çû, wê kirine tabûtê de û Încîl li ser xwendin, Muhemed nûka bi dest keçika şeş salî kir, ew jî keça Ebû Bekir bû. Hevalî wî were hevalî wî na ê ku malê xwe û milkê xwe kire bin xidmetayî de ew welê Muhemed çavê xwe vekir çavê xwe avêta namûsa hevalê xwe keçika emrê şeş salî Aîşe û di neh şeş salî de mufaxeza Bêje wê çi kir bêjin şeş bavê neh Nofa. salî de pê re zewicî. Bavê Nofa. Çi bêjin a bêjin a bêj ber ku Aîşe sêwî bû xwe feqîr feqîr bû. Û Ebû Bekir Sedîq zengînê misilmanan bû. Û zeng û di wî çaxê de weke milyardêrê dinyayê bû. Belê belê. Û ya di dua jî Weke di wa çaxê me de milyardêr bû. Baş ba. Canê Ebû Bekir di di careke tenê ew ayeteke wa heye dibe wel muellefetu qulubuhum. Muellefe qulubuhum çi ye? Innema sedaqatu Lilmesakînî we webnisebîlî welmuellefetî qulûbuhum. Elmuellefe qulûbuhum çi ye? Kesê ku nekevî Îslamê de dikarê herê rişwetê bikê de û di wî bixirênê bi pera bi mal. Sed devih Ebû Bekir daya. Qebîlekê ji bo bes pêsnê Îslamê bidin. Sed deve wî çaxî de. De hera sed devê înha bikire weke tu sed Porsche bikirî. Rast e. Eyb e ya. Îslam rişwet e. Îslam Îslama Îslama ku ku dibêjê da la tehne'u lissilmi we entum el-a'lew. Çi dibê mana vê şa? Dibê wextê ku hûn ne di cihê qewetê de bin timî xwe daxin. Bes ku hûn ketine qewetê de ti carî silmê nekin. Belê. Seriya jê kin. Seriya jê kin. Bi zorê La xin. tehne'u lissilmi we entum el-a'lewn. Bavê Nûh. Bera'atun ev ev Sûret el-Bera'a bera'atun minen-nebî ahdek di meqama wî Mekka de çêbû got ne hûn me dikujin û ne em we dikujin û ne hûn malê me didizin û ne em malê we didizin heta Muhammed muaheda bi Sealîka re û bi wa Şiroda re û bi va Qereçiya re û bi van Çika re û diza re û çê kir û qewatayî çê bû rabû hatin gotê de got va qebî çika got ebeden em silmê nema dixwazin got yaxî manê me ehdek nivîsand ke me qeba xwe meke ku ayeta Xwedê Allah ji min re xistiye la tehne'u lissilmi we entum el-a'lewn bera'etun xilas ez berî im ji vê muahedê û la tehne'u lissilmi we entum el-a'lewn gotin tu qewet bê ti carî ne we silmî Bavê ebeden Nofa heta bavê we îslam fêm nekirin. Bavê Nofa ferq ez ê pirsa dawî ji te bikim bi rihê min ji ber ku bi rastî min bêyî izna te te anî ser layfê li min bibûre Na li min sirçanê. bibûre rihê min belkî tu ne amade jî bûyî ferqiya di Ez navbeyna. timî amade me ê ku xwende ê ê xwendibê û qîraet kiribê timî amade ye. Çavê te maç kim rihê min Ferqiya di navbeyna Mihemed û Daiş de, ef'alê ku pêxemberê ometê kirî û Daiş kirî, gelo çi ferqî di navbeyna wê de heye? Di wê derê de nuqtek midihin dayî. Pêxemberê ometê hêsîrê xwe bernadan, hêsîrê xwe dikuştin. Lê Daiş hêsîrê xwe firotin. Gelo çi ferqî di ji xeyrî vê ferqiyê di navbeyna wan de heye? Ferqiya olî Daiş Tetbîqa tê sinna pêxemberê Îslamê dike ewel şî di şer de, di xezû de, sebaya de, derbasbûna bajar e. Dibêjê dibê ci'tu birru'bi mesafetî şehr yanî alem ji min ditirsê ku bi navê tirsê mesafeta heyvekê deqeba bajarekî û bajarekî ku heyvek hebe ka bê çend kîlo hezar kîlometr çiqa dûrî hebe. Daiş bi navê xwe wextê ku alem bê dehsa alem bi ji tirsa ji ber serî jê dikirin. Dibêje qet'ul e'naq ew e'naq wextê ku Muhemmedê Îslamê û Xalid bin Welîd û Umer bin Xettab serê xelkê jê dikirin ew alem ditirsan bi ru'b dixistine dilê wa de. He irhabu aduwallahi ve aduwukum irhabê he ew Daiş nefsa wa tesamîma ye. Ev di kitêbê Buxarî de, tefsîrê Celaleyn de, esasen Ibn Teymîye fi Cîhad ev hemû sîfatê Daiş nefsa sîfatê Muhammed. Sîfatê Daiş ji bo meselên Tenê yê ku meselê esra ji xwe difirotin, pere tanî, wa tebdîl dikirin bi esrayê xwe şerîftir derketin derecekê ji Qeyserê Îslamê. Qeyserê Îslamê pere jî distandin û û serê esîrê xwe jê dikir digot len yekûne li Resûlillahî esra. Çilo wê esrayê te hebê edxumû edxumû fî e'daîkum edxumû yanî het xwînê bênin liyatmainne qulûben het mu'minîn heta dilê ve kesê bi te re rehet bibê wilo serê wa jê kin û xwînê birjên heta dilê we hînik bibê ev ev sîfatê muşterekê ê ku tenê neqeba Daiş de û vana de nîne Sîfatê DAIŞ textît dikir û derbas dibû bajara bi ayeta û bi çîkê ferqa wê na sîlahê vêna reşaş bû sîlahê başûr bû. Ferqa wana ji aliyê tenfîzê ve, ji aliyê muxetetata ve, ji aliyê Muhemed weke derbas bû Benî Qureyza, weke derbas bû Benî Qeynuqa, weke derbas bû Mekke, Roja derbasî Mekka bûbû, ew hedîsek heye dibê, Izhebu entum tulaqa, ez derewa Albanî alimekî ji alimê musilmana ye, ev hedîs gotiye derewa. Wextê Muhammed derbas bû Mekkê, Yasîdî got te wî sehabiyê xwe ana got derbas bin kuştinê bikin heta dilê we rehet bibê, got dilê we rehet bû nûka vêca em ê kuştinê sekinênin û neheb, Wî de em ê vegerin, em ê bin, ez ê bibime emîr û melik û xelîfe û pêxember. Tekbîr, tekbîr. Evê tiştekî tenê dime Ebû Sufyan. Tekbîr, tekbîr. Evê berê ku derbas bibe bala Ebû Sufyan, min e ji bo ku mesela Ebû Sufyan gotê ve ku bisekine perî hene wê te vegerê û Omewiya vegereha û sîreta Muhammed temam zarokê wî û neviyê wî hemû kuştin. Heke neviyê wî be, taban ne neviyê wî ne, weke Husên û wana û evda esasen ne ji Muhammed in. Yanî Fatma esasen ne keça wî ye. Birayê min gelek ji me pirsin a bê ma û natirsin. Birayê min qurbana çavê we. Ez ê tişkî tenê ji we re bêjim. Li dîroka misilmantiyê û li dîroka ereba sax binêrin. Çi dewleta misilman, çi dewleta ku misilman bi qewet bûyî tim û daîm li ser serê feqîra jî hatiya. Ew nikarin ê ji xwe bi qewetir. Başî çavê min sor bibin. Misilmanik newêrê nêzîkî min bibê. Çima? Ji ber ku hûn dibêjin ma tu natirsî. Ez ê çi bitirsim birayê min? Her rojkê ez ê bimirim. Îro bê, sibe bê, sedsalî dibê mirin li pêşiya min a. Ber ez dîkê rojkê bim û ne mirîşka hezarsalî bim qurbana çavê te. Me tişkî derew nekiriya. Em ji kitabê wan ştexilin. Devera ku lingê wan, destê wan diçiye ber lingê xwe heta bi kabokê bikinê. Ez soz didim. Got derba dijminê min ne xedar bê û ne ji pişt ve bê, ez tenê naçim gorê. Got Xwedê jî ji ezmana were, ez tenê naçim gorê. Vêce wexta ku ûn xwe bitirsînin, tim û dayim Îslamê tehdîrî li wan kesa kiriye, ew kesê ku ji wan tirsihin, ew kesê zeîf, ew kesê bêqewet, wan neçûye şerê ti welatê jêhatî nekiriye, wan şerê ti qewmê jêhatî nekiriye. Kerem ke bavê Nofa. Ez dixwazim vê bêjim, Seydayê Cegerxwîn wextê fiqha Îslamê xwend û wextê Seydayê Cegerxwîn fiqhatî û Îslam xwend û Quran xwend, ewî zanîbû ku ev însanekî derwîn e û kezab e xêrî ê pîreka û ê heta ş'ira wî dibêje, dibêj dinya we xêrî pîrek û bêhnê ji min re nabê. Ez hij vê her du tişta di dinyayê de dikim. Seydayê Cegerxwîn Hingî xwendibû feylesûfekî ji feylesûfê Kurda ye û şairekî Kurd e, lê berî wê feqehtî xwendibû, Îslam xwendibû. Ewî heqîqeta Îslamê û xweşik derxistiye û herin meyzênin muzekeratê Seydayê Cegerxwîn meyzênin. Pêxemberbûn mewîzeta. Herin meyzê Mesîhiyet. Ola wa qîrafê belkî ez bi ola jî nakim bes Mesîh çi dibêjê? Dibê mewîze fewqe cebel dibê ehibbu a'daekum hîç dijminê xwe bikin. He? Dibêje, yanî însanekî ku heq çî bibe ji bo ew dijminê te di neqeba te de wî de silm çêbibe, hûn aştiyê ava kin. Heta ji te bê jê re dua bike, ew ji te re dua bike, feqîrê xwe ji bîr neke, dijtadayiyê neke, çavê bi çavê tolazbûnê û çavê xwe li cîrana xwe, li keça xwe, li keça bira, li jina birayê xwe, li cîrana xwe bi çavekî pîstiyê lê nemeyzênê. Dibêje ku we pîrekekê meyza bi çavekî we zinê kin. Bi sîfatê Mesîh ê ku pê hatine esma sîfat in û ji xwe sîfatê Muhammed meyzênin. Muhammed hat însanê sax kuşt, pîrek di ehdê xwe de malik bû, Xedîca ji zengînê wan bû, kire sebaya û kire xenaim û kire ew'iya, lennikah. Em kuro bê bê çê nikah bê me'na yanî res dest bû îlahê îlahê wêna tesewwer dibêje. Bavê Nofa Bavê Nofa Awa wî hat girtin. Gelek spas bavê Nofa. Qurbana çavê we. Em ê ji we re ez teheddiyê ez bi şert bi we re lîzim. Ber şêxê misilmana bên, ber melayê misilmana bên, ber ilimdarê misilmana bên li hemberî me bisekinin. Qurbana çavê we. Ber ne xort û mort, hurmeta min ji birakê Hesen re heye û ji biraderê dir heye. Ê go bên, bêin û bên ne rast e, ne wilo ne. Hûn birayê me ne, birayê min. Yanî em bêjin nebêjin tu xwî nabê, ev dilê me jî li ser we têşiye. Em jî li ser we aciz dibin. Şerefa we jî şerefa me ye. Ma go keçik kurd ket destê dijmin. Ew jî xwîşka me ya, şerefa me ya. Ber çi bê? Lê belê ji xwe re zanibin. Dev ji wî tiştî berdin ew tiştê got. Ti elaqedarê we jê nebî. Ew tiştê xerîbî ketiye nava bavêjin. Ew ê ku pêl şeref û keramet û namûsa me kiriye pêlê bikin bavêjin. Hemî destê xwe bidin hev. Êmiz însankî bi fikira xwe kêfa min ji pkk re tê. Û ez gelek cara vîdeoa ser Berzanî çêdikim dev tavêjim Berzanî. Ez ne ez ne dijminê Berzanî me birayê min. Rexna min li Berzanî heye. Heta sibe jî ez xebera bêjim û heta sibe jî ez gotina jî bêjim û heta sibe jî ez dev bavêjimê. Bawer bike ku niha ev Almanya, Almanya sax li ser navê min qeyd bike, bê qehreman were em ê dema çekê bikin destê te yekî Berzanî bikuje. Yekî Berzanî. Ez dinyayê de vî tiştî qebûl nakim li ser xwe. Bavê Nofal cem min qut bû bibore cem min e cem min e. Elo. Elo. Eynî wilo ne birayê Hesen el Hesen. Qurbana çavê ez dinyayê de ez însankî kurd nakujim. Dinyayê de ez sîlaha xwe li dijî însankî kurd ranakim. Em ê li dijî hev bin. Em ê fikra me yê li dijî hev bê û em ê carna xebera jî bikin hev. Em ê carna li ser serê hev di rabin jî, lê nayê wê manê ku ez bikevim xizmeta dijmin, ez rabim birayê xwe yê kurd bikujim. Rast a. Em li vê derê hev di texwîn dikin, em li vê derê dijî hev derkevin, em li vê derê em bê hûn şaş in, hûn xayîn in, hûn ne rast in, lê belê em nabêjin ez dijminê we me yan em dijminê we ne. Em nabin dijminê we. Qurbana çavê we. Bavê bavê no xweş cem min qutbê bibûre rihê min. Gotinên xwe îtalî jî bêje kese ba min o ji ber ku min hêdî hêdî germ. Xatirê te bixwazim û muqareneke pûçik di neqeban pêxembera de ho çê bikê û bêje vî evna hatiye tealîmî wî kuştin û qetla û irhaba û tealîmî wî dîn çîka. Ez dîsa jî nabêjim bikevine vê olê de ji bo olê bikevine lê Efrîna rengîn Zeytûneke wêneman heta darê wê jê kirin. Tealîmê qesemê îslamê bûn. Bi Qur'ana wa derbas bû. Sunnetê Muhemmedê wa derbas bû, li Umerê wa û Osmanê wa û Ebûbekirê wa derbas bû. Daiş sinfekî esas ya ji sinfê ji hundirê Muhemmed ê ku esasê wê çêkir. Elî bin Ebî Talib û Xez Aîşa ew wê me'reke wextê piştî mirina Muhammed a bêjin de me'reketul Cemel bi hev ketin. Serê Zubeyr bin Ewam kirine xilçikekê de. Osman bin Efan kuştin. Kuştinekî heta ji bo mesela malê dinyayê bû tiştekî wa xwedana bi hevdû nîna û ne îlah bi hevdû re heye. Derbasbûna Efrînê ê ku bêjê ne meseleke siyasî ye, ev meseleke derew e. Siyaset ne bi vî rengî tê. Quweteke eskerî muqarîşî ye. Quweteke eskerî dibê, piştre dibêje ev istemar e, pişt derbas nabe bajar e, derbas nabe gund e, derbas nabe bajar û bi alimê bajar naxeyrêne û bi zorekê xelkê nake îslamê de û bi zorekê alimê nabe limêjê. Wextê ol wilo bê pîroz e. Ema ola îslamê ne ol e. Mafyaka ji roja xweda, ji roja ev îslam hate ser erdê û Umer û ewna ev heta weke hû îro hatine Ewropa jî Ewropa jî xira kin. Heta ser heyvê jî erda xalî ye hey wê ew jî xira bibê. Tiştekî ku devereke ku li kê xwe wana kiriyê de dibê ce'let fîl erda bestan we tehûra yanî ji ber evqa erd ez ya min e ez kudê li kê xwe deynim ya ya me ye misilman vê tefkîrê diçin bi irhabê bi qetlê cîranê wana çiqasî qenciyê ku bikê ku bikevne cihê qewetê de wê tehdê lê bikin û hate îsbatkirin ji mesîhiya ji êzîdiya ji yehûdiya ji ermena ji aşûriya ji sabîa hemûka tehda ji îslamê xwar. Û ji ber wilo bera kes xwe neke wê xişê de û nebêje îslam ne li mêj û ne rojîn e û ne tobizandin e. Bo tobizandinê tu ti carî nakevî cineta ku hûriyat bin û û eraq bê û meşrûb bê. Kerxane azimana ji ber vekiriye ji bo hûn alemê bikujin. Na, ez ne li mêj dikim û ne rojî dikirim û ez ê bi birayê xwe yî Ji zimanê min ji xwe da bibe weke biratî ez ê pê re meşim û bera xwe hate cehneme cehnê bera terme cehnemê. Tirs ne ew e, tirs ji wê tirsê ku tu birayê xwe bikujî û kurda û kurdên misilman. Misilman gelek a ji wan destê wan xwînan van însana de heye û ereba û misilmana destê wan di qetla dinyayê de ye. Wextê edalet hebê û wextê edaleta dinyayê hebane wê pêşî tecrîma Muhammed bikin û cihûyê xwe yên jî ala fikra nû tecrîma Pêxemberê Îslamê bikin li ser wan mecazirê ser Benî Qeynuqa û Benî Bavê Nofa. Îca mese. Silav û rêzê li te re û hemû mêvanan re. Ser çavên bavê Nofa silav û rêz ji bo na te jî bo na malbatê rehê be. Şev baş. Ser stirê min. Na na ti kes ti kes xebera nadê bavê Lorîn. Bavê Nofa. Bavê Nofa gelek silav ji te re hat. Gelek silav ji te re hatin bavê Lorîn û Riyad jî got taybetî silavê me lê bike. Bavê Lorîn û Riyad herdoka jî he. Bavê Nofa oxir bê ser çavê. Bibûre bavê Nofa dîsa qut bû. Em stranek di min çêkiribû li ser xwişka me Avesta. Tewa got li Efrînê xwe dijmin de peqandî. Em ê wê ji we re bêjin stranekê du ew ê xatirê xwe ji we bixwazin. Ji bona bîranîna Efrînê birayê min ez hêvî kim bi dilê we bê ji gotin û awazên bûn ew jî. Avesta Avesta rêya te tê de çûyî ya durist e. Dijminê me pir xedar e, xwîn vexwar e, ji mirina me tê carî ew nawesta. Avesta, Avesta, rêya tê tê de çûyî ya durist e. Dijminê me pir xedar e, xwîn vexwar e, ji mirina me tê carî ew nawesta. Xwîna te ya zelal te rijan li ser wê xaka delal tirsa te û heybeta te ketiye dilê faşist û terorista. Xwîna te ya zelal te rijan li ser wê xaka delal tirsa te û heybeta te ketiye dilê faşist û terorista. Bindara zeytûna xwîşka min keziyê xwe bihûna û navê te dilê me da em ê ser te bêjin van helbesta. Bindara zeytûna xwîşka min keziyê xwe bihûna navê te dilê me da. Em ê ser te bêjin van helbesta Avesta Avesta Rêya te tê de çûyî ya durist e Dijminê me pir xedar e Xwîn vexwar e Ji mirina me tê carî ew nawesta Ji mirina me tê carî ew nawesta. Ji mirina me tê carî ew nawesta. Stranek dijî birayê min li ser waqîiyeta Kurd û Kurdistanê û Îslamê. Welatê me Kurdistan e, warê merov û însan e. Welatê me Kurdistan e, warê mirov û însan e. Hirç û hova kir ferman e, bi navê dînê misilman e. Hirç û hova kir ferman e. Bi navê dînê misilman Xwazin roja ma tarî bikin Welatê me bi ala reş bikin Xwazin roja ma tarî bikin. Welatê me bi ala reş bikin. Serê zarokê me jê dikin. Li ber ayetê Qur'ana. Serê zarokê me jê dikin. Li ber ayetê Qur'ana. Qada çinê tev dikin gemar. Bi baweriya xwe yî pîsî zingar. Axa çinê tev dikin gemar. Bi dînê xwe yî pîsî gemar. Jin û bûkakin bi qeyd û hevsar. Ev ne ev ne ma Resûlê wan e. Jin û bûkakin bi qeyd û hevsar. Ev ne ma Resûlê wan e. Xwîn û kuştin ev karê wan e. Û ricm û celda qanûna wan e. Xwîn û kuştin ev karê wan e. Û ricm û celda qanûna wan e. Û nifir û kifrî ev daa wan e. Ev rastiya ola wan e. Nifir û kifrî ev daa wan e. Ev rastiya ola wan e. Em zarokê roj û agir in. Bi.